Temaşevanên hêja di canê me Kurdan de birînek heye. Hîn jî ew birîn derman nebûye. Çi ye? Zinara erebî ye. Ji bo ku ereb ji min fêm bikin El-Hîzam el-Arabî. Hinek ji nav lê dikin kembera erebî. Projeyeke nijadperest, projeyeke Be'siyan ku berî 52 salan li Rojavayê Kurdistanê pêk hat. Di sala 1974 an de lê plana wê projeyê sala 1965 an hate danîn. Di dîroka Sûriya nû de nijadperesttirîn proje li dijî Kurdan ew projeya Zinara Erebî bû. Armanca wê projeya Be'siyan çi bû? Ew bû ku axa Rojavayê Kurdistanê dagîr bikin û hebûna gelê Kurd li ser wê axa bav û kalan ya pîroz tune bikin. Kembera Erebî berdewama projeya serjimêriya sala 1962 bû ku tê de bêhtirî 120,000 Kurd li parêzgeha Hesekê ji mafê welatîbûnê bêpar man. Binêrin, di sala 1974 de çi çêbû? Rejîma Be'es ya şovenîst 4000 malbat ji eşîretên Ereban li 41 gundên Kurdan li parêzgeha Hesekê bi cî kirin. Ev 52 sal in ew Ereb li ser wê axa Kurdan asê bûne, dernakevin. Kembera Erebî derbasî Kobanê nebû, ez vê ji we re bêjim. Çima derbasî Kobanê nebû? Ji ber ku Kurdê bi navê Cimoyê Elhemik tevî zarok û neviyên xwe di nava erdê xwe de man. Ji bo ku Ereb derbasî nava erdê wan nebin, ew Ereb gulebaran kirin. Di nava erdê xwe de çi kirin? Gundê Axbaşê, ev gundê Axbaşê jî gundê wî bû, di navbera Kobanê û Girê Spî de bû, çi kir ji bo ku Ereb derbasî nava axa wî nebin, di nava erdê xwe de mayîn çandin. Ereb dihatin, mayîn bi wan de diteqiyan, tirsiyan paş ve vegeriyan. Ji ber wê yekê jî kembera Erebî li wê derê rewestiya û derbasî herêma Kobanê nebû.